بازرگانên Paz û Golikan li Herêma Cizîrê ya Rojavayê Kurdistanê rastî ziyanên maddiyên pir mezin tên. Ew jî bi sedema girtina deriyê Sêmalka li pêş bazirganî û veguhastina Paz û Golikan ji bo Başûrê Kurdistanê ye. ev şeşê û nîv dewar cemaya 105 golke ecîr ceminin şeğîlin elefa masrûfa em nehdeha ailet pê vegirêdayîna heyba ava heywanê heywana ki 300,000 çi îskê 40 milyonî xsara wal min bû dewarê mevze heyvestewe haya em rica etkin sînor vekin daxin ejî û hevalê şikil am jî va rebatê qismê rebata xsara gelek bû dixwazin ev sînor vebî. Bazirgan dibêjin daxwaza wan tenê çend rojan sinûr vebe da ku pezê xwe derbasî Başûrê Kurdistanê bikin û xweş têkçûna madî biparêzin. Xwedê ez vî karî pê vedisê me denîne. Ev karê heywan e mesela em heywan xwe dîtin fetra 4 meha 5 meha niha 405 serî min kiriye û ez bigê sê meha ji xwe dîkim ez rêk me Başûrî Kurdistanê tişkî bigê me mesela mesrûfa me derkevê heqê me derkevê ê xwedê niha sînor hatiye girtin em li vê de bifroşin zêdeyê heqê xwe xisirê yani heqê 40 milyona 20 milyona nagirê û xwedê tehdeke zor li miletê Rojava hatiye û daxwaza me û hêviya me ji cenabê seroka û ev mebera heftîkî vebe û ev miletê xwe ji vê ezmê derxî. Bazê bazirganan di nava xanan da nefrûtî dimîne. Lewma pêwîstiya wan bi xerciyeke mezin ji bo xwedîkirina wê heye. 540 xan cimaya. Her xanekê tê de nebe 500 berx, 1000 berx, 10,000 berx hinek cemanana. Serê berx bi 40,000 35,000 qisê xwe lê mêjêne. Devêm kir. Wezda wan hebû 8 kîlo. Neba tê xwedî kirin. Em dixwazin ricakê rêkê ji me re vekir got em vî helalî binefsên em jê xilas bino. Cih kîlo 8 wereqiya. Ka 23 wereqiya. Nemanekê ne şexî dişixulin. Rûyomiyen 3 4 5 hevacî qida pêş avê we bixê halê tfetsin tevî em tavî ji kûçkara. Neba tê xwedî kirin. Dema ku deriyê Sêmalka li pêş bazirganiya Paz û sewal vekirî bû, tevgereke bazirganiya çalak nabera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de hebû. Lê niha deriyê Sêmalka tenê li pêş kelopelên xwarinê û pêdawîstiyên mirovî ji bo Rojavayê Kurdistanê vekiriye. Vê yekê zirareke mezin gihandiye tevgera bazirganî.